Bextê me reş e, girdê me kor e. Em tim li jêr in, dijmin li jor e. Darika jîna me hişk û bêber, xaniyê dijmin bilind û ê me her gor e. Em şal û qumaşê xwe didin buha kêm, kiras, çapan û derpê naşor e. Rast e, dibêjin giyayê hewşê teal e. Lê nizanin ku şekirê dijmina şor e. Ji me re divên xwendin û zanîn tev miletperestî û serbilindî û tore. Li dinê bê zêr tiştek pêk nayê. Serê her tiştî zêr lê jê mezintir zor e. Yekitî divê berî her tiştî bo Kurd. Çi zaz û kurmanc, çi kelhor û lor e. Ta al û welat û serek nebin yek, Kurd li aşê felekê her timî bêdor e. Cegerxwîn, Kurd mir. Hê ji nû ve tu bûyî xwedî. Lê xwediyê miriya gor e.